Penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li navçeya Gircotyar li Hewlêrê dimînin, cejna Qurbanê jî li hev pîroz dikin. Helepçe Se'dûn çûye cem malbateke ji Dêrikê ku 11 sal in li vê derê li Kurdistanê dijî. Xanima wê malê Fatma Xelîl e, dibêje 11 sal in cejna xwe li vir pîroz dikin û hêviya wê ew e ku rojekê vegere Rojava û li wir cejnê pîroz bikin. Hewlêr û paytexta Herêma Kurdistanê nêzîkî 135,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li xwe digire. Dabeşkirîne li ser çar kampa her wiha di nava Hewlêrê bi xwe de jî dijîn. Ev cihê em niha lê cerbijin Gircotyar nêzîkî 400 malbatên Rojavayê Kurdistanê li xwe digire. Di cejna qurban de me hez kir em di nava yek ji wan malbata de amade bin ji bo em bizanibin cejn li cem wan çawa derbas dibe, çi kirine. Cejna te pîroz be. Em îro hatine li mala we hazir bîne. Spas. Em bizanibin eyd we îro çawanê derbas kir, çawanê bî? Gelgê xweş û eyd. Zilam digeriyan û zarok digeriyan û xweş û gelgê xweş û lê bes me diviya em li rojavaya xweş dî. He. Gelgê xweş. Ev çend sal e wîn li Hewlêrê dimînin? Ev 11 sal e. 11 sal e. Ev 11 sal e em li Hewlêrê. Berî niha tu çûyî te li Rojava yanî di van 11 salan de tu çûyî Rojava te eyd kiriye li wir? Na wala min ez çûme bes min eyd nekiriye. Yanî 11 sal e te cejn nekiriye Min nekiriye Rojava. Wey. Car tu bîriya cejnên em bijên Rojava dikê? Erê wallah ez gelgê bîriya cejnê Rojava dikim. Erê xwedê. Baş e. Çi ferqa cejnê Herêma Kurdistanê û Rojava heye? Cozna Herêma Kurdistanê Alem hemî yê xerîb in, alemê ji derve ne û ahlê mo hene jî bes hindik in. Bes yê rojava hemî ahlê mo ne û li mo tên êk û du û pîrek û zilam û û zarok û ji ka ziba mo saet şeş radibî heta heta saet êk du du hê zarok digeriyan. Pîrek digeriyan û zilam digeriyan hemî ahlê mo wî xweş û gelekî xweş. Xweştir bî. Xweştir bî ji wê derê. Baş e. Di cejna de jin her demî amadekariya dikin, haziriya dikin. Em bizanibin li vê dekê we çi kirin? Xwedê êvarê besbosê çêkirin û herîsê çêkirin û kulîçe çêkirin û fêkiyê cahiz kirin û ji sibê re hemû tişt cahiz kirin û nîga pal dan. Nîga pal dan. Baş e. Her demî bi taybet devera Dêrikê sewka çêdikin. Wîn jî yê Dêrikê ne. Ez bizanibim we sewik û tiştê tu sa çêkiribîn bo vê cejnê. Me çêkir, me çêkir. Çêkiribîn. Bo firavînê em bizanibin di vê cejnê de we çi xwarin çêkiribîn? Me goştê pez çêkirî û birinc çêkirî û merge çêkirî û salata çêkirî. Ev tişt e hazir. Ev tişt e hazir. Zarokê te li te kom bî yan zarokê te dûrî te ne? Zarokê min hemû dûrî min em sê çar em du sê gil vê deyne. Hemû ji derve ne û telefonata em êko tişt dixin nexwe em êko di nabînin. Erê Xwedê. Yanî emsala cejn bes te telefon û a. Bes telefon e. Erê wala. Bes bi telefon. Erê Xwedê. Dîsa cejna te pîroz be. Înşallah nêzîk tu zarokê xwe jî bînê de. Zor spas. Em kes nêdîtir jî werbigirin mêvanê wan hatine. Em kes nêdîtir jî werbigirin. Slav. Eyda te pîroz be. Wîn îro hatine seredan. Eyda mala mamê te ye. Mamê te ye. Baş e. Ebe çend sal e tu li Kurdistanê mînî? Xwedê vê 11 sal e. 11 sal e. Çi karî dikê? Xwedê ez şoxlê mobîlya dikim dartaşî. Karê we çawa ne? Xwedê baş e elhamdulillah. Wîn wekû genc di rojê cejnê de wîn çi dikin? Xwedê em jî weke gotî em îdê mal mirovê xwe mala mamê min e, mala xalê min e, mala metka min e. Em çûn eyda wa û erê Xwedê. Di rojên di doyê sê de wîn çi dikin? Xwedê vê cam çin yê ji derve malê mamê min li kempê yan Dihokê yan Zaxo. E. Baş e. Di van 11 salan de evê ku tu hatiye Herêma Kurdistanê, car heye ku tu çûbê Rojavayê Kurdistanê te cejn li wê de kiribin? Xwedê carekî ez çûme min cejn li wê de kiriye. Carekî. E. Ferq heye em bêjin di adate teqarî de xwarinin, çûn û hatine ferq heye? Xwedê em li vê dê wek gotiye em adatê xwe naxeyrênin bes ya wê dê her ferq heye ji vê dê. Ferqa çi ye? Ê ferqa wê li vê dê wek gotî malmirovê me ne weke li Sûrî ne, Sûrî ji barî geltir in. Erê wela. Her ew e ferq. E, ferqa wê ev e. Ji ber li vê dê mirovê me tu bêje ne weke Sûrî ne. Sûrî hema her geltir e. Ê wî car wê dê xweştir e. Xweştir e. Zor spas dest xweş dîsa cejna we pîroz be. Em xanimeke dîtir werbigirin em bizanibin wan çi amadekarî kiriye. Ji min behsê bike. Cihê xwe be. Ji min behsê bike. Tu hatî ev mala dibê mala mamê min. Mala mamê te ye. Wekû keç we çi amadekarî kiribîn, çi hazirî kiribîn bo cejnê? Me jî wekû meselen her malê kurd me kulîçe hazir kirin. Meselen hinek new'ê dî jî bêje memûl, kek. Sê çar nav me hazir kirine. Baş e. Çi cudahiya cejna Rojavayê Kurdistanê ji Herêma Kurdistanê heye? Cudahî her heye û gelek jî heye yanî. Ve 12 sal e bêje em li Kurdistanê ne yanî her yanî neka îdê her heye pîçkî yanî no muhabbet hise ino îde bes ino wextê min hol gund dibe yan mezel min hol Sûrî be nêv xelkê xwe de nêv ehlê xwe de gelkî gelkî ferq heye. Gelekî heye erê wela. Yanî li vê derê ser çawa. Zor spas dîsa cejna we pîroz be. Belê ev beşek ji anku em bijin malbateke Rojavayê Kurdistanê ku li Herêma Kurdistanê dimîne. Wekû behsê dikin dibêjin gelek cudahî di navbera cejna Rojavayê Kurdistan û Herêma Kurdistanê de heye. Gelek ji wan jî hêvî we ew bîn ku cejnê bê di nava kes û karê xwe de derbas bikin.